Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa sohbeta me ya fiqhê dest pê kir, fiqha Îmamê Şafiî. Em hatibîn behsa erkanê limêjê. Me hinekî erkanê limêjê gotin, me got erkanê limêjê 13 heb in. Me 5 heb gotin, ê şeşa em hatibîn ser ruknê şeşa. Dî rukn me got çi ye? Rukn yanî mêj pê wê nabe. Yanî wextê ku ruknekî tinê jî ji mêjê kêm bê, ew mêja meriv nabe. Ne sehîh e. Gere erkanê mêjê tev bîne cih. Yanî rukn hem mêj pê wê nabe hem perçekî ji li mêjê ne jî. Vêca ruknê şeşa i'tidal e. İ'tidal çi ye? Yanî wextê meriv diçe diçe rukû, ji rukûyê radibe, ew jî ruknekî li mêjê ye. İ'tidal wextê meriv piştê rukûyê dîk disekinê, ji piya disekinê, ew i'tidal jî ruknekî ji li mêjê ye. Yanî i'tidal navbeyna rukû û sicûdê de ye. Yanî wextê meriv diçe rukû, meriv radibe û nûka meriv diçe secdê. Ha ew rabîna navbeyna rukû û secdê de ew i'tidal e, ew jî ruknekî li mêjê ye. Yanî wextê ku meriv ranebe i'tidalê, mêja meriv betal e. Te dî hinekî mesela wexta diçin rukûê hêja ranebîn, diçin secdê, wê ruknê i'tidalê naynin cih, mêja we betal e. Yanî eziyetê we diçe avê de, gere mutleqa vî ruknê i'tidalê jî bînin cih. Yanî wextê ku ji rukûê rabî gere dîk bisekinê, rabê yanî bedena wî tê de tev bisekinê, nûka here secdê. Ê delîla ferziyeta vê ruknê yanî vê i'tidalê çi ye? Delîla wê çi ye ku wacib e, ruknek e? Ma rewahu Muslim an Aişete radiyallahu anha çimkî Îmamê Muslim diya me Aişe riwayet kiriye dibê enneha wesefet salaten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dibê diya me Aişe wesfê mêja pêxember didê aleyhi salatu selam. Yanî pêxember selam çi şeklî li mêj kiriye? Feqalet got فكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. Bijî Pêxemberê Xwedê wextê ku serê xwe ji rukûê radikir dibê nediçû secdê heta dîk disekinî. Yanî radibî ser xwe ji piya dîk disekinî û nî diçû secdê. We qale sallam dîsa Pêxemberê Xwedê gotiye li reculin esaa salatehu şû mirovê ku mêja xwe nexweşik kirî Pêxemberê Xwedê jê re çi gotiye? Fekane yuellimuhu keyfiyetaha û Pêxemberê Xwedê wî zelamê jî di eliman de got çawa li mêj kê wî di eliman de got summa rfe heta te'tedile qaimen. Pêxemberê Xwedê jê re got tu serê xwe ji rukûê rake heta tu bisekinî wisa sekinandinê de jî tu wisa bedena te jî hereket nekin ha bi wî şeklî tu bisekinî. Ev jî delîl e ku rukû yanî ruknekî ji li mêjê ye yanî ev i'tidal ruknekî ji li mêjê ye gere merov mutleqa dîqata vê i'tidalê bike merov riayet bike û merov tê de parêkî bisekinê jî yanî temamê adayê bedena merov bisekinin. Ema şertê vê şertê vê i'tidalê çi ye gere merov riayeta va tişta bike. Yek jê mesela wextê merov radibe i'tidalê yanî bi niyeta i'tidalê merov rabe. Ne ku niyeta mesela bi tiştekî dîtir. Ne ku mesela merov tişkî bitirsê merov rabe. Bêje hema bila ev ciyê i'tidalê de be. Ger ne wisa be. Yanî bi niyeta va ya îbadet dikiye ruknekî li mêjê ye ez ji bo wî qasî radibim. Bi wê niyetê min rabe. Ê di dua mesela giret i'tidarê de bisekinê qedeyê tesbîhekî. Yanî qedeyê tesbîhekî wisa i'tidal le bisekinê e'dayê bedena wî tev yanî hereket nekin. Ê sisa gere zêde tiştekî zêde zêde wisa nesekinit i'tidarê de. Çimkî ev ruknê qesîr in, ruknê kin in, gere zêde mirov tê de dirêj nekê. Yanî yanî ji Fatihê zêdetir wextê xwendinekê xwendina Fatihê zêdetir bila ne dirêj bê. Yanî ew sekinandina merov i'tidalê de yanî ji xwendina Fatihekî zêdetir bila ne dirêjtir bê. Çimkî ji vana re tê gotin ruknê qesîr ne ruknê tewîl in. Yanî ruknê kin. Ê hefta erkanê li mêjê es-sucudu merreteyni kula rekatin. Divê her rik'etê merov du cara here secdê. Merovê du cara here secdê ev jî ev secde jî ruknekî li mêjê ne. Ê terîfa secdê çi ye? Ew ku eniya merov eniya ku însanê li mêj dikê bikeve erdê. Yanî bikeve ciyê secdê. Ê delîla ferziyeta secdê. çi ye? Çawa Xuda Celle Celaluhu gotiye, Estaizu billah irke'u wescudu. Hûn rukû û secda ji Xwedê re bin. Xweda emir kiriye. Demekî secde farz e. Li kû de de farz e? Li mêcê de farz e. Wa qewla selam dîsa gotina pêxember jî delîl e ji vê re ku secde ruknekî li mêjê ye. Wa qewla selam li recul lezî esaa salatehu dibê ji wî mirovê ku mêja xwe ne xweşik dikira pêxemberê Xwedê jê re got fe exeze yuellimuhu keyfiyetaha. Pêxember dest pê kir wî bielimînê şeklê limêjê, piştre çi got, Sumescud heta tatmenne saciden. Jê re got here secdê heta bedena te secdê de sekinî hereket nekirin. Summe irfe heta tatmenne calisen. Piştre rabe heta bedena te di cilûsê de di rûniştinê de jî tam sekinî. Sumescud heta tatmenne saciden. Dîsa here secdê heta bedena te di secdê de hereket nekirin sekinî. A Pêxemberê Xwedê jî wisa emrê wî merovê ku nizaniya limêj bike, wî wî şeklî Pêxemberê Xwedê wî elimandiye. Limêjekî ev jî delîl e ku ev secde ruknekî ji limêjê ye. Vêca şertê secdê jî hene. Yanî gere însan kî here secdê wextê limêj bike here secdê gere riayeta hinekî şert û şurûtê wê bike. Mesela yek jê gere ehniya wî Wisa açiq bê, perde li berê tune bê. Edî mesela hinekî pora serê we dikeve ser ehniya we diçin secdê çênabe. We yaxud mesela şaşika we qismekî jê dikevin bin ehniya we de bi herin secdê dîsa çênabe. Gere ehniya merov wisa bi tazî bikeve erdê secde bibe. Şertekî wê ev e. Ev wacibî ye. Ê diduwa gere secda merov ser heft e'daa çêbê. Ser heft e'zaya bedena merov. Yanî Pêxemberê Xwedê jî halê hesab kiriye, gotiye çi? Gotiye, Umirtu en escude ala seb'eti ezumin. Divê emrê min hatiye kirin ez ser heft ezaa secde bibime. Heft hestiyanî ezaa. El cebhetî, ser eniyê. We eşara biyedî el enfî. Pêxemberê Xwedê îşaret kiriye bar pozê xwe ve jî dimekî enî poz hev re bikevin erdê. Wel yedeynî, her du dest. Ev e bî sisê. We rukbeteynê her du çûkê merov jî bikevin erdê we etrafil qedemeyn serê terefê piyê merov. Yanî serê tiliyê piyê merov gere ew jî bikevin erdê. Yanî Pêxemberê Xwedê wisa gotiye. Lê belê lê belê dibêje welakin la yecibu en yekşife min yekşife min hazil e'da illa cebhetu. Dibêje ne lazim e ku ev e'zayê dîtir tazî bikevin erdê. Yanî wextê ehniyet enî tinê tazîbê bikeve erdê bikeve here secdê dibê bes e. Ezayê dîtir ne lazim e ku wisa perde navbeyna û erdê de tune bê ew zarar nake. Dibê gere mutleqa secda wextê merov secde dibê eniya merov tiştekî yanî nekeve berê wextê merov secde dibê. Ne pora merov bikeve berê û ne jî mesela cilekî bikeve berê, şaşka merov bikeve berê û ya xwe tiştekî dî bikeve berê. Yek jê Gere wextê merov here secdê bê mena paşiya merov pêşiya merov bilindtir bê. Wexta merov serê xwe dêne erdê bilindtir bê. Yanî cîkî kaş bê. Wextê merov serê xwe dêne erdê serê merov paşiya merov bilindtir bê dîsa nabê. Ger cîkî wisa dûz bê wextê merov serê xwe dêne erdê serê merov ji paşiya merov daha nizimtir bê. Çimkî Pêxemberê Xwedê jî wisa kiriye aleyhissalatu vesselam. Û yek jê gere secde nebe ser cilikî ku pê ve girêdaye. Mesela cilikî merov wextê radibe rûtinê merov re hereket dike û merov jî ser wî cilî secde bê, secda merov dîsa çênabe. Û yek jê gere wextê here secdê bi niyeta secdê here secdê ne ku mesela bi tiştekî dî. Mesela diyelim wextê tirsiya veya xwe bi şeklekî dî çû erdê serê xwe danê erdê ku bila hema viya secde bê. Ne bi niyeta secdê xwe nizim kir û serê xwe danê erdê ew çaxê dîsa jî nabe. Gere bi niyeta secdê here secdê. Yanî wextê merov bitirsê merov xwe bavêje erdê û bije bila viya bibe secde wisa çênabe. Yek jê gere eniya wî wisa birahiya wê yanî giraniya wê bikeve ser erdê. Yanî wextê serê xwe dêne erdê secde bê, gere giraniya serê wî bikeve erdê. Heysiyet eger hinekî pambûl bin serê wî de eniya wî de hebin û ya xwe tiştekî dî serê hebê wê mesela biperçiqê, nizim bê. Ew bi wî şeklî gere giraniya wî jî bikeve ser erdê, giraniya eniya wî. Ne ku mesela hema serê xwe dênê wisa giranî ne di serê û serê wî xweşik nekeve erdê çênabe. Yek jê geret secdê de mutmain bibe. Yanî en az en kêm qederê tesbîhekî wisa secdê de jî bisekinê. Tedî hinekî diçen secdê hêja nesekînin secdê de dîsa rabîn. Gere mutlaqa. Yanî ruknekî limêjê ev temanînet. Yanî ev temanînet çi tişt e? Merov yanî wextê here secdê gere temamê edayê bedena merov tê de bisekinin qedeyê tesbîhekî. En eqilê secdê ew qas e. Ema ekmelê secdê çi qas e? En kamilê secdê, secdekî kamil merov bê. Yanî merovê bêjê Allahu Ekber here secdê. Yanî lafzê Allahu Ekberê bêjê. Yanî ev sunet e, ev jî secdê daha kamil dikin, temam dikin. Û merovê her du destê kefa destê xwe ewlê dêne ser çûkê xwe. Mesela ewil merovê her du çûkê xwe dêne erdê. Ewil merovê tekbîr bidê. Piştre merovê her du çûkê xwe dêne erdê. Piştre her du destê xwe dêne erdê û piştre merovê eniya xwe û pozê xwe dêne erdê. Ev bi vî şeklî merov here secdê. Yanî ne ku ewil merov destê xwe dêne paşê çûkê xwe. Yanî ewil wextê merov here secdê çûkê xwe merov dênê. Û piştre merov destê xwe dênê û piştre merov eniya xwe dênê. Yek jê we yede'u yedeyhî hizwe menkibeyhî. Wextê merov here secdê jî her û destê xwe dêne hîza her du milê xwe. Hîza her du milê xwe. Û destê xwe wisa vekirî bihêlê û wisa tiliyê xwe bigihêjêne hev û alî qiblê ve bê. A wisa vekirî bê û bigihêjêne hevdu tiliyê xwe wisa alî qiblê ve bê. Û merov zikê xwe jî birhawê nede ser ranê xwe. Yanê bila zikê merov ranê merov li hevdu nekevê. Û we mirfeqeyî al erdî an cembeyî. Yek jî her du enîşkê merov vana bila nekevin erdê û nekevin kêleka merov de jî. A wisa vekirî bin û nekevin erdê jî. Û sê cara jî merov bêje Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la. Demekî secda kamil vî şeklî ye. Wextê merov vî şeklî secdê bibê demekî ew secde kamil e. Yanî temam e. Buxarî Muslim dîsa werivetiya ji hedîsa Ebî Hureyre radiyallahu anhu fî sifatê salatê sallam yanî wesfê mêja Peyamber sallam ka Peyamber sallam çi şeklî li mêj kiriye dibê sümme yeqûlu Allahu ekber hîne yehwî saciden. Dibê Peyamberê Xwedê wextê diçû secdê digot Allahu ekber. Demekî ew gotina Allahu ekber sunnet e maruf bêje nûka here secdê. Dîsa Muslim riwayet kiriye ji Berra radiyallahu anhu qala qala Rasul selam dibê Peyamberê Xwedê gotiye aleyhi salatu weselam Îza secedte feda' keffeyke ve irfa' mirfeqeyke. Dibê wextê ku te serê xwe danî tu çûyî secdê dibê her du kefa destê xwe jî dêne erdê. Ve irfa' mirfeqeyke dibê her du enîşkê xwe wisa ji kêlekê xwe dûr bêxe. Yanî bilind bike. Dêne ne erdê dêne ne nede kêlekê xwe jî. Wisa bilind bike. Dîsa Buxarî Muslim rewayet ke an Abdullah bin Malik bin Buheyne radiyallahu anhu dibê vî sahabî hatî rewayet kinê ewî gotiye enne nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kane dibê pêxemberê Xwedê hebûye îza salla sallallahu aleyhi ve sellem ferrece beyne yedeyhî Di wextê pêxemberê Xwedê li mêj dikir wisa her du kêlekê xwe û bedena xwe wisa ara tê xistê. Yanî wisa ji hevdu vedikir. Heta yebdu beyadê ibteyhî. Heta spîtahiya her du binçekê wî dixwe xuya dikir. Yanî wisa vedikira her du destê xwe wisa ji vedikir heta binçengê wî spîtahiya binçengê Pêxember aleyhisselam ê mubarek xuya dikir. Spîtahiya binçenga wî xuya dikir. Dîsa an Ebî Dawud radiyallahu anhu ve Tirmizî an Ebî Humeyd radiyallahu anhu hem Ebî Dawud Tirmizî her dika jî rewayet kiriye ji Ebû Humeyd radiyallahu anhu ve çi dibê wesfê mêja pêxember dane gotiye ve neha yedeyî an cembeyhî dibê her du destê xwe ji kêlekê xwe di alî ve weda'a kefeyhî hizwe menkibeyhî Dibê her da kefa destê xwe dida hîza her du milê xwe. Wextê taniya erdê her yanî her du kefa destê wî diketa hîza milê wî de. Pêxember selam de. Dîsa pêxemberê Ebû Dawud riwayet dikiye an Ebî Humeyd radiyallahu anhu fî sifetê sallallahu selam yanî wesfê mêja pêxember selam digot qale îza secede ferrece beyne fixzeyhî. Dibêje wextê pêxemberê xwe diçû secdê Her du ranê xwe ji hevdu vedikirin. Xeyre hamilin batnehu ala şeyin min fexzeyhî. Dibê zikê xwe danayên tanî ser ranê xwe. Yanî zikê xwe danayên ser ranê xwe. Yanî navbeyna zikê Pêxember selam û navbeyna ranê wî de wisa mesafe hebî yanî pê ve nedizeliqanda. Tirmizî jî rewayet kiriye dibêje ve îza secede feqale fî sicûdihî subhane rabbiyel a'la selase merratin. Tirmizî jî rewayet kiriye dibêje wextê Pêxemberê Xwedê diçû secde, secda xwe de sê cara digot Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la. Demekî ev sê cara meriv bêje ev ednayê kemalê ye. Yanî ne kamil e, demekî kêmê kemalê ew e. Dibe kamil ema ednayê kemalê ye. Û yek jê pîrek gere di va tişta de ne wekî zelama bikin. Yanî perek pîrek gere her du enîşkê xwe bigêjin destê xwe û dênin erdê wisa hev ranê xwe û zikê xwe wisa hevdû ve bizeliqînin a bi wî şeklî. Yanî tersê zelama ye. Bijî fetadummu ba'de ila ba'din. Yanî hinek yê xwe bigêjine hevdû, bi ezayê bedena xwe bigêjine hevdû. Wisa ji hevdû mufareqe nake. Rewel Beyheqî dibê Beyheqî riwayet kiriye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê merre ala imrateynê tusalliyanê. Dibê cakî pêxemberê Xwedê li ber du pîreka re derbas dibiye her du pîreka li mêş dikir. Feqale got, pêxemberê Xwedê got, Îza secedtuma fadumma ba'de lehmi ila ardî. Dibêje wextê ku hûn herin secdeyê hinekî goştê xwe erdê ve bizeliqînin. Demekî destê xwe erdê ve bizeliqînin û wisa xwe hevdû ve bizeliqînin. Fe innel mer'ete leyset fî zalike kerreculê. Çimkî di secdê de gere secda zelam û pîreka ne wekî hevdû bê. Yanî secda zelam û pîreka divê ne wekî hevdû bê. Ruknê heştê. Ruknê heştê navbeyna her du secda de meriv rûnê. Ev jî ruknekî li mêjê ye. Yanî her rik'etkî de wextê meriv here secdê du cara meriv diçe secdê, navbeyna her du secda de mutleqa gere meriv rabê, ew rabîna navbeyna her du secda de jî muradibi rûtinê, navbeyna her du secda de jî ew rûniştin, ew jî ruknekî li mêjê ye. Delîla vê jî ev e, çimkî hedîsa berê me xwend, Pêxemberê Xwedê got, Summa rfe heta tatmenne calisan. Piştre serê xwe ji secdê rake heta bedena te mutmein bî hereket nekir. Ema şertê vê cilûsê, şertê rûniştina navbeyna her du secda de gere dîsa însanê li mêj dikê riayeta va tişta bikê. Yek jî mesela wextê rûtinê gere bi niyeta îbadet rabit. Ne ku mesela ji tiştekî bitirsê hê rabî ser xwe got hema bila ev ciyê rûniştinê de bit, bila ev keve ciyê wê de. Wisa çênabe. Yanî wextê ji tirs rabî ne ji bo niyeta ku rûniştina navbeyna her du secda de rabê, ne bi wê niyetê rabê, ew wî çaxî ew rûniştina wî ne caiz e, ew rukun nayê cî, gere mutleqa bi niyeta wê rûniştina navbeyna her du secda de bi wê niyetê rabe heta ku rûniştina wî ew cilûsa wî bibe rukun. Yek jî gere navbeyna her du secda de zêde tolulfeslê neke yanî zêde nesekine. Çimkî ev navbeyna her du secda de ew jî erkanê qesîr in yanî erkanê kin in gere mû tu wa de zêde dirêj neke. Yanî mesela gere ji teşehudê wextê mû tehiyatê dixwînê sekna navbeyna her du secda de yanî ji teşe yanî wekî teşehudkî tune bê. Yanî ji wê kêmtir bê. Yek jê yanî wextê mirov tehiyatê dixwînê heta mirov bêje eşhedû en la îlah ve eşhedû enne Muhammed Resulullah gere ha yanî ew rûniştina mirov nabeyne her du secda de yanî middê wê zemanê wê ne wekî xwendina dirêjaya xwendina tehiyatkî bê heta mirov xilas bike. Yanî gere ew qas ne dirêj bê. Yek jê wextê mirov her rabis gere mirov sekinê. Qederê tesbîh dîsa mirov li wê cilûsê de navbeyna her du secda de mirov bisekinê, ezayê bedena mirov qerar yanî en kêmê wê gere mirov qasî tesbîhkî bisekinê. Ê niha ruknê li mêjê rûniştina paşî. Mesela te dî mirov mêjê çarikaetî û yaxud mêja mexrebê du rûniştin tê de hene. Rûniştina ewil, rûniştina paşî. Mica rûniştina ewil ne ferz e, rûniştina paşî ruknekî li mêjê ye. Gere rûniştina paşî meriv mutleqa rûnê, yanî gere ev jî ruknekî li mêjê ye. Yanî rekaeta paşî ku meriv tê de selam didê, ha ew rûniştin ruknekî li mêjê ye. Û yek jê Li wê rûniştinê de xwendina tehiyatê jî ruknek e. Ê deha xwendina tehiyatê di wî ruknê paşî de ye. Yanî di wî cilûsê de ye, rûniştinê de ye. Gere mû di wê rûniştinê de tehiyatê bixwîne, ev jî ruknekî li mêjê ye. Çima jî lima rewahul Buxarî we Muslim. Dîsa Buxarî Muslim rewayet kine we geyruhuma geyrê wa jî rewayet kiriye. An Ibn Mesûd radiyallahu anhu ji Ibn Mesûdî rewayet kine. Qale gotiye, Kunna îza salleyna ma'an nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibêje em hebîn wextê me digel pêxember sallam mêj dikir. Qulna me digot. Qeble en yefrida enne teşehhudu. Ji beriya ku hêja tehiyat ferz nebî, me çi digot? Me got Esselamu alallah qeble ibadihi, Esselamu ala Cibrîle, Esselamu ala Mikaîle, Esselamu ala filan. Ew me bi vî şeklî tehiyat dixwenda, çimkî hêja tehiyat ferz nebîbî. Felema enserafe Nebî selam bi ji wextê Pêxemberê Xwedê ji mêjê xilas bî, eqbele aleyna bi wecihî. Dibê rûyê xwe wisa zivirand me wiha got, feqale got, Innallah huwesselamu. Divê Xweda selam e. Yanî selam navikî yê Xwedê ye. Feiza celese ehedukum fi salatî, ji wextê hin ji hewe li mêja xwe de rûniştin, bila pê bixwînin, felyekul ettehiyatu. Ettehiyatu elmubarekatu, ha bi vî şeklî Pêxemberê Xwedê sehabiya dielmêne tehiyat xwendinê. Tedî selam navê Xweda ye Celle Celaluhu, mana wê yanî ew tiştê fenatiya li ser mexlûqat tên, ew fenatî Xweda ji wê selamet e, Xweda ew fenatî li ser Xweda de nayê. Ew eyb û fenatî û nihayet û dawîtî ser Xwedê de nayê. Xweda ji van tişta salim e, selametlî ye. Vêca en kêmê tehiyatê çi ye? Merov heta ferza merov bê cî, merov ha bêjê. Bêje Ettehiyatu lillahî, Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rehmetullahî ve berekatuhu. Yanî hindikê tehiyatê gere merov eqasî bêjê heta ruknê wê bê cî. Ettehiyatu lillahî, Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rehmetullahî ve berekatuhu. Selamun aleyna ve ala ibadillahis salihîne, eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ev kêmê tehiyatê ev qas e. Ema Îmamê Şafiî sîxê tehiyatê pir in. Îmamê Şafiî sîxekî wisa rîwayet kiriye, Îmamê Muslîm ev rîwayet kiriye ev şeklê xwendina tehiyatê. Ji Îbnû Ebasî û Îmamê Şafiî jî gotiye en efdelê tehiyatê jî ev e. Dibêje kane Resûl selam yuellimûne teşehude, dibêje Pêxemberê Xwedê me di elman da tehiyatê kema yuellimûne sûrete minel Quranê. Ça me di elman da sûretkî ji Quranê, bi wî şeklî me di elman da tehiyatê jî. Fekane yeqûlu Pêxemberê Xwedê wiha digot, Ettehiyatu, elmubarekatu, esselawatu, etteyibatu lillahî, esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rehmetullahî ve berekatuhu, esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihîne, eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Hat bê Pêxemberê Xwedê bi vî şeklî me elimandiye. Demekî tehiyata kamil bi vî şeklî ye. Wextê merov halê bêjê demekî ev ruknê henê kamil merov tîne cih. Ema însan kî teşehudê bixwênê gere dîsa riayeta hinekî tişta bikê. Gere mutleqa va tişta riayet bikê heta ku tehiyata wê bî cih, biyê yanî bê cî. Gere wextê tehiyatê bixwênê mutleqa li nefsa xwe bide sehkirinê. Yanî wextê bi dilê xwe de bixwênê ew tehiyat ne meqbûl e. Gere mutleqa wisa dengê xwe derxê heta guhê wî seh bikin eger guhê wî ne kerr bê. Û yek jî mesela gere ara zêde nêxe navbeyna kelîmê tehiyatê de. Mesela wexta yaxud kelîmekî ecnebî ne ji tehiyatê têxe nava wê de bêjê zikrekî başqe bêjê dîsa çênabe gere were serî îade bikê. Û yaxud sukûtekî dirêj Sukûtekî dirêj bêje Ettehiyatu elmubarekatu selawatu teyibatu piştre bisekinê qederkî û nûka dewam bikê wisa jî çênabe. Û yek jî wextê ku teşehudê dixwînê gere mutleqa rûniştanî bê yanî şipiyatî nikare bixwînê. Û yek jî eger yanî eger mezereta wî tune bê gere mutleqa rûniştanî bixwînê. Eger mezereta wî hebe dikare dirêjkanî jî bixwînê. Û yek jê bi lûxetê erebî gere tehiyatê bixwînê, ne bi lûxetê xwe. Yanî wextê însan ne ereb bê, enceq wextê nekare, aciz bê, nikare tehiyatê bixwînê, wî çaxî dikare tercûma lûxetê xwe jî bi tercûmekî bixwînê, ema gere dîsa xwe bielmêne. Yanî wacib e serê zemanekî nêz de xwe bielmêne tehiyatê. Û yek jê gere riayeta mexrecê hurûfê tehiyatê bikê. Yanî gere herfê wê neguhere bi herfekî dîtir we yaxud şeddê wê teva bîne cih. Yanî şedekî tinê dahî bira ji tehiyatê kêm nehêlê. Yanî eger mesela mexrecê herfekî guherand we yaxud şedekî kêm hişt we yaxud kelîmekî xelet xwend heta ku mena pê xirab bê, teşehuda wî betal dibê, gere dîsa were serê teşehudê nûka tehiyatê bixwînê. Û yek jî ev Tertîba tehiyatê gere xiranekê, sirelamayê gere xiranekê. Yanî kelimekî wan ne di pêşa yekî dîtir, wê sirelamê xiranekê. A gere bi wî şeklî vê tehiyatê bixwînê heta tehiyata wê cih bê. Ev vir de jî suhbeta me îro xilas bî heta programekî dîtir hin temên xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.